Ergû xêrine we dikim heval. Hûn xêr hatine. Navê min Dijwar Efîn e. Navê min mal jî Mihemed Cima Xelîl e. Ez zarokê Efînê me. Em demekê şeba bîn, şeba. Me şeba ji tekbîrê xwe girtibî ji bo şer her tişkî. Hevala wir ji şer kirin. Paşê telîma dan em kişîn em hatin Helebê. Em hatin Heleb. Heleb de jî em fertak têre mal em dîsa tev kar bîn. Tev karê hevala bîn. Tev partî. Dîsa zemînê min temîn neke dîsa tev hevala bîn. Me wir de hevala du her tişek heye. Mirin heye, her tişek heye. Me du tema heval. Hevala em ferzandin mesba Heleb. Cebê xwe mesba Heleb heval. Hatin wir tev hevala bîn. Hevala her tişek ber min de Elman. Wextê ne tevî cem wan bûme. Hevala her tişek de Elman. Du heval min tê ana bike, ana bike. Me ew dikir. Paşê ez birim cebê min. Çim cebê xwe. Wekî çerim cebê xwe man. Cebê xwe de man. Paşê du ten heval aqa dest êrîşê bî. Me tayma da me du wê bela bina xwe. Mesela her çend heval dişandin derekê. Dişandin derekê. Me du temam heval. Em heya hindik çîn derekê hevala teraqê xwe ber kir, hevala zexîrê xwe ew kir. Xiradê xwe nîzamî kir ji bo şer hazir bîn. Me ew xwe de şer kiribû. Erebe wan diçîn hevala davet ereba. Mesela me makine de paqandin cebê xwe de. Paşê dîsa taymat me re hat. Du heval wan bikişin haletekê cem camiyê. Em kişîn haletek me qut kir, heval du wê rûkê wir bin. Du wê rûkê xwe re wir bin, me du temam heval du tiştna vê. Paşê me şevek xwe wir xew kir, wê din heval du wê bikişin dîsa. Bikişin Hadîze Mihemed na milet. Em hatin na milet, milet zehmê bû, em hatin cem camî, camî Selaheddîn. Milet wir hebû, em hatin hevala du ji bo milet re derên. Ji bo milet re derkin. Hevala tolê telîmat da me du heval mesele mal hel nebî ona. Du name ji bo milet re derên, wê bela bin. Nav haleta bela bin ji bo şer. Du ji bo şer hazir bin. Me wê çaxê soz da me da ji bo şer hazir in. Şer hazir in. Heval heyek cihekî xwe girtin, em ê xwe ketin Hacîze Mihemed me cihê xwe girt, ez bîm, hevalê Turundon bî, hevalê Şînon bî, Şînonê rehmetî û du heval din Qadir hevalê Xebat bî, xebatê me yê Qadir hew jî me re hebûn, hevalê jin jî me re hebûn, medenî û eskerî hebûn. Me wir de şer kir heval, me şer kirin, wê çaxê wan belbelê wan hebî, ban dikirin Allahu Ekber tekbîr, me jî mirorê me jî hebî. Heval em direqsîn xwe re, me baflê mezin bêxistî bî. Me karê me hebî, xweş bî me. Me kêf kêfa me hebî ji wir. Wan ban dikin me jî kuran bê dixwest. Me du her bêjî. Dîdî me. Me şer dikin, me 60 mere kuştin, û çaxê me 60 mere kuştin, 60 gorever. Me sê din tamam kir, du bes o qe zêde kir. Du qe zêde kir. Çû kirin, davetin me ban dikin Allahu Ekber tekbîr, me jî mironê me hebî. Me xwe li kuran bêxistî bî, avola direqsî, rehmetî avolê şîlan jî xwe reqsî. Heval her çêrûk jî ew dan. Çêrûk ew dan meselen vê şerê de me çêrûk jî xwe ew dan. Meselen hevala miror bî, mirorê wan bilind bî. Miror bilind bî me. Paşê hevala du heval wê qûrikê bişînin ew ê cem meşfe Yasîn du qûlê wir hendek e. Me hendek şandin wir, wir jî hevala wir jî tekbîrê xwe girtibû, tekbîrê xwe girtibî. Paşê telîmat me re hat heval du ji bo şer. Dîsa ji bo cem meşfe Yasîn ketin çemberê du wir şer çêdibe. Du da tange û nizam çi gê çîn meşfe Yasîn. Wir dest pê kirin wir nikinî hatin cem me. Hatin Hadîze Mihemed wir de xwe cû me kirin. Berî şer dest pê bê me xwe hazirî xwe kir hevala hazirî me kirin du heval di tenê tê zexîra me re wînê. Mesela heft halet bû ez vê haletê dibazim vê haletê merme ji ser me re diçîn. Erê min zexîre hevala danî min xwarin danî. Min diçî nav malbata xwarin xwim dikir. Min hevala xwe danî. Ez dibazîm haleten dibazîm ban dikin a luka luka xinzirê yepekê luka luka xwe pê gînîne yek luka mermi ser min re davêtin. Ew bî hatin min zexîre xwe got nextê cem hevalê tûridan wan çentê mezin e min gotê hevalê du dê du sare min du temam heval. Ez do kerim heval tangê wan tang yek tenê tê de bû. Wan min dikir du kawerê kiş tangê min re nîxaş dikir. Weyî erê nîxweş dike, deng dike, heval ku erê kiş tangê min re wey dibe. Û ez zêr nakişim tangê. Hevalê jin jî xwe re min sê dikin Hadîze Mihemed. Du ku werim zêr nakişim. Hevalê jin jî dûr da û nîşan kir çerpandê me min. Paşê hevalê ba min got du car tu meçin, mermiya ku me kute. Du tu ku wer be. Me wê çaxê me mayînê xwe jî çandin, mayînê ji bo debuba. Siyara me rêk jî girtin, wê çaxê me girt tangê wan ser siyara re diçû. Siyara gî dicerqandin. Orada ew kirin vê çaxê serî debabê tangê kirin Hadise Mihemed. Tang çûbû ji bo avêtin ji bo dakefê. Di ew avêtin me ew nekirin. Tekbîrê xwe me girtibî, keşfê wan wan hebî, ê tirka keşfê tirka hebî, ser me digerî, davetin hevala ew dikin her tişik dikirin. Xweş bû moralê me xweş bû me xwe wek dibê me kilam bêxistibû xwe direxisî moralê hevala pir bî hevala xwe didan kilama hevalê tu didan van dikir moral xweş bû. Ev jî dindirê taxa Şexmesûdê. Dindirê çepera şerq e. Wê çaxê wextê hevalê Ziyad şehîd bû, hevalê Ziyad şehîd bû, hevala em kom kirin. Mesela Mihemed em kom kirin, du heval ji bo kî hazir ji bo mirinê, ji bo şer, mirin kû em xwe bifeqînin. Tolê me şer kir heval, me şer kir, çi hadise de me şer kir, hevala şer dikir, mesela halet, halet wek dibû haletê ew ê cem Hadise Mihemed, hevala şer dikir. Tank davêtin, mesela rojmen her tişt davêtin me. Koma wî davêtin bes, koma wî ji bo çi davêtin, ji bo bes heval gêj bibe. Bo gêj bibe hilkişin gel me wê çaxê me nikanî, me me şer dikire xwe, şer nîzamî dikir. Dayik keşfê ê tirka hat xwe çi Hazreti Mihemed Pexan. Me merê biçûk xwe tê de Pexan dev me wir niştibîn, heval birî nebîn bes. Yani Şehîd Şînan rehmetî gel me bî heval Hazreti Mihemed ma di gel wî hew jî hevalê torindan jî. Me şer kir wan jî we şer kir. Çûbî mesela şer nîzamî kir heval Şînan. Du tane heval xatin merene me heval bay. Xatin çirpekê xwîn me derem şer bikin. Me du temo heval. Hevala şer dikir. Ez vêre mam xatin tolê zevalê şînan jî mam hevalê torindan jî mam. Min diya ber ned. Hele wextê min nehatine hevala ji da rakir meşve vêre ew çêbû. Nefesê wî teng bû. Xwestin koma wî me xistin. Em gî çîn meşve wî çaxê. Hatin du ji bo heval min derin me du heval em derin xwe. Me sûz dayî ji bo mirinê. Paşê hêdê hêdê em dîsa daketin. Du heval min daketin zexîrê xwe teslîm kir. Me teslîm wan kir. Zerxîrê xwe, cebxaneyê xwe me teslîm wan kir. Ew şeş do ketin hatin ketin pasê, pasê mezin. Em kirin wan ê wan bû. Em kirin wan paşê em daxistin. Em daxistin em vir dahatin. Eva. Ê tolê de serkeftinê we dixwazim. Şehîd namîne, şehîd namîne.